Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Binavê Xwedayê Rahman û Rahîm. Temaşevanên azîz, bi bernama hindik û rindik em pêşberî we ne. Dünya mîna şaşike di eslê xwe potike. Belê carek ji caran rehme li dê û bavê temaşevan û haziran. Rêwiyekî godiriya Xweda de bû, şaşike mezin dabû serê xwe. Biçûye ku derê ew ji serê xwe dane dixist. Serê sibeyekê diz ji xwe li ber veşartibû û li benda wî bû. Derwêş çawan ku hate ciyekî bêdeng diz nêzîka wî bû û şaşika serê wî revan û baz da. Derwêş di serî de qêriya. Bisekine şaşikê veke hundirê wê bibîne hê nû bibe. Diz bi vê hewlê ruhî diraviya ji aliyekî dijî şaşik vedikir. Vekir lê çi bibîne diz şaşma bû. Nava fesê tije potikên beraday û perçeyên pembû bûn. Ma di destê wî de piçek potik ma hêrs bû wî jî avêt erdê û got. Min jî digot qey di nav vî tiştî tiftifî de bi metran wê qumaş hebe. Tu çi hîlekarî? Derwêş got, belê kurê min hatû bizanibe ku dünya jî wiha ye. Belê temaşevanên ezîz, ev meselok xweş, jiyan bi dersa dibe geş. Belê wexta got em li vê çîrok û meselokê dinerin, em karin ji xwe re çi dersî bistênin. Bêşek wek çawa divê çîrokê me jî de eyan û beyan e ku dünya zêr xuya ye, belê teneke ye, yaqût mercan xuya ye, belê cam e, elmas xuya ye, belê rejî û komir e. Pîrek, zarok, zêr, zîvê hatiye civandin, hespê xweşik, heywan û dehl bi însana re hatiye hezkirin. Halbuki evan feydê îretiya heyata dünyayê ne. Erê dünya ne ciyê çiniyê ye, ciyê çandiniyê ye. Seydayê Bediüzzeman di divê derheqê de dibêje dünya mêvanxane ye. Wê însan jî li wirê hindik bibîne û mêvanekî karê wî pir e. İnsan divê wext û umrê kurt de lazim e gu ardû û edewatê jiyana bêdawî bicivêne. Pêxemberê Xweda Hezretî İsa silava Xweda lê be, kesê du dünyayê bikeve wek kesekî gu avê ji behrê vedixwe, çi qas vedixwe ew qas tênya wî zêde dibe, ew qas bêtir tî dibe. Yani bidaketina dünyayê amadebûna axiretê jî bîr dike, ya jî wextê jêr nabîne. Xweda jê razî be Hesenê Besrî jî divê derheqê dibê ebdê reben bi cîkî wî razî bûye ku ji helalê wêr hesab, ji heramê wêr ciza heye. Belê temaşevanên ezîz, bi rastî şairek jî divê derheqê dibêje dünya pîs û betal e, qet ew ji mer nemale, ehlê axiret delale, deka rabe misliman. Peyva dawî ku mirov karibêje me fêm kir ku dünya ne dost û yar û yaran e. Dostaniya wênî li ber çava jî betal e. Qîmet û rûmeta dünya
دروین انجخ وک پوتککی بیکیره پیواداوی به هویا گو خدا مبک جوان کسین لهمبر دافقتی و خاپینوکتی دنیای هشیارن خدا مبک جی کسی گو جیانا دنیای جبو آماده بونا آخرت خرش دیکر بله تماشوان عزیز دنها خاطره و شبا و ایمایی خوش السلام علیکم و رحمت الله و برکاته